Yan baş gelê vana. Rastî hinekî dereng min dest weşanê kir da ku hêra teknîkî ve min mixabin pirsgirêk çareser nekiriye. Yani programa min ava kiriye û ew hev nakin. Belê me mijara me rastî rêvebirina Kurdistanê ye. Kurdistan, Rojhilatê Kurdistan cudatir yani Başûr, Rojava û Bakurê Kurdistanê rêveberiyeke fiîlî heye. Yani vêga vê rêveberiyê me hene. Devletên serdest belê her çi qasî astengiyê wan hebin jî lê Kurd dikarin bi riya rêveberinê, bi riya sazî û dezgehê xwe vêya bişkênin û yan jî em bêjin baweriyê bidin wan dewletan jî rêyên siyasî, rêya xwe îdarî jî vebikin. Lê bêkêriya Kurdan hem bû sebeb ku Kurd hêra siyasî ve jî nekihêjin armancê xwe hem jî em bêjin bûn asteng. Yani ji bo dostê xwe, ji bo hevpeymanên xwe ê navnetewî, ê herêmî bûn hêvî şikênandin. Dîsa em bêjin dewletên serdest rewşa Kurdan nihêrîn û dîsa tengazarî derxistin. Lê nihêrin Kurd nikarin xwe rêva bibin. Hin caran bi dil, hin caran jî bê dil. Yani em vêya gereka bizanibin. Mesela li Başûrê Kurdistanê ji nod yekê vir ve rêveberiye dimeşîne. Rêveberiye dimeşîne. Pêşî bi awayekî fiîlî, pişta jî bi awayekî qanûnî rêveberiya herêmê dimeşîne. Lê ev roje serneketiye. Serneketiye. Berê em bêjin gava ku diçin Başûrê Kurdistanê bi rastî jî bajarên em bêjin xaniyê mezin, şaredariyê ku em bêjin rêk û pêk û paqij û nizam xurt gelek erebe hawekî herêmeke pêşketî tê xuyanî. Gava ku rûberê em bêjin Iraqê bikin, ew zibila wê ye, ew sefareta wê derê, ew kêmasiyê wê derê ya Kurda bidin berhevdû, hûn ê efsaneyeke serkeftinê nîşan bidin. Ama gorî derfetan gavak bidin berhevdû, bi rastî jî cîhda nîne. Da ku ji bo pêşketina aboriyê, ji bo sazûmaniya civakê plan û bernameyên rêk û pêk tune ne. Mesela Başûrê Kurdistanê vê gavê tenê petrolê difroşe. Tenê petrolê difroşe. Vê petrolê jî gorî piyasaya cîhanê erzantir difroşe. Tamam, evaya meriv dikare qebûl bike ji ber ku ne hêsane wisa bifroşe, gereka em bêjin hêra dîplomatîk hin avantajan bide hin kûfê xwe bifroşe kê alîkariya wan gereka bire û destekarî bide. Lê berê pereyên ku hatin destxistin ev pere bi awayekî rêk û pêk nehatin kirin. Hinek wê derbayê ma. Mesela Devleta Tirkiyeyê Halk Bankê em bêjin deste ser. Yan jî wextê de neda. Hinekî wê ya em bêjin ji ber Iraqê, rêveberiya Iraqê bû meseleya naqlok. Hinek wê ya jî em bêjin hate Başûrê Kurdistanê lê kesên ku em bêjin rêveberiye dikin, serweriyê dikin yan jî bürokratên payebirind in, wana ev pere ji bo berjewendiyê xwe bikaranîn. Dîsa ji bo xwe derbasê Awrûpayê kir. Ji wê derê em bêjin xwaraxanî kirin yan jî bo menfaeta xwe malbatî kirin, bikaranîn. Li Başûrê Kurdistanê tenê giranî dane avayîsaziyê. Berê avayî çêkirin, rê çêkirin, binasazî xurt kirin. Hê jî binasazî bi rastî ne serkeftiye. Tamam, ma lê berê millet nikare ciyekî bixebite. Ciyekî lê kar bike tuneyê. Hêra pîşesazî, hêra atölyeyî, hêra leşkerî, hêra bürokratîk serkeftî nîne. Halkî tekiliye navnetewî xurt bûn, gelek sazî û dezgehên navnetewî ra em bêjin bi alîkariya wan gelek xwendekar şandin dewletên cuda, bi taybetî jî Amerîkayê wê derê perwerde bûn û vegeriyên gerekan tişt bikirine. Dîsa dibistanên Amerîkî henin, tekiliyên Amerîkî henin, ê Awrûpî henin, dikarbûn tekiliyên tecrübeyên ne tenê siyasî yan jî li ser petrolê yên em bêjin bazirganî jî ava bikirine, yên sinayî jî ava bikirine, yên çandiniyê jî ava bikirine. Mesela Başûrê Kurdistanê ji bo çandiniyê xwedan derfetên gelek mezin e. Bereva jî wêya mixabin gelek gundî koçî bajaran kirin.
ji ber ku partiyên rêveber gotin ne hewce em wê derê bixebitin, tenê bimînin, werin bajar, maaşê we bidin. Her malek du maaş, sê maaş ketê. Yekem bêjin pêşmergeyê teqewutbûyî. Berê em bêjin şerkirine bo xatir alîkarî dana. Zarokê wan wek pêşmerge, wek bürokrat xebitîn, maaşek ji dane wan a. Vîya wê her kes memnûn bû. Lê piştî me referandumê em bêjin Iraqê gelek em bêjin astengî çêkirin. Niha maaş Iraq dişîne û wê ji kêm dişîne, millet neçar e. Halbuki dikaribûn gundê xwe vegerin gundê xwe cotkariyek pêş bistinan. Yani ji çandinî bawakê rê ku pêk dikarin hê jî pêş bixin û millet wê derê de îstihdam bibe. An ji hêla pîşesaziyê ve dikarin gelek kar û baran bikin. Hilberîna em bêjin xarina xwe bikin. Vê gavê xarinê ji hêkan bigirin heyanî bacanan, heyanî cil û bergan, hemû kel û pel, hemû hewcedariyê malê an ji Îranê an ji Tirkiye tên. Çima yani? Halbuki dikaribûn xwe ji hilbernê bikin, bereva ji wê ew bifroşin Tirkiyeyê, bifroşin Îranê, bifroşin welatên Ereb. Dîsa em bêjin hin avantajên ku çawa navbera İsraîl û Amerîkayê de henin, di navbera Rojavayê û Amerîkayê de jî mümkün bû pêk bêne û di vê çerçeveyê de gelek tişt wê derê bikirîne û bifroşine welatê Rojhilata Navîn. Bazirganiya ku re-eksport dibêjin. Gelek cureb proje dikarin pêşan. Lê ev vizyon ji xwe tune bû. Rêveberiyê de ev vizyon tune ye. Lêberê meseleya gendelî, rûçvet, îltimas, bertîlxwarin, hevparastin, eşîrî, tiştê haya dîsa xurtin û dewam kirin. Parlamento bêkêrma. Bürokrasî bêkêrma. û em bêjin pêşmerge hê nebûye yek. Maliye hê nebûye yek. Plansaziya aborî tune ye. Yê çawa xurt bide. Hin karên sembolîk çê dibin jî wana jî nake jin encam. Halbuki Başûrê Kurdistanê wek modela Swîsreyê, Swêd, Norveç dikaribû evana model bigirtin. Lê bixwazin rêveberiyê wê ya em bêjin berê xwe dane welatêGendavê, Emîrat, Qatar ewana mînak girtin. Berdera wê ya giran jî bidin. Niha vegerin Bakurê Kurdistanê. Em bêjin Bakurê Kurdistanê çi ye? Nake kocan. Nod, neha, virva, şaradarî wexta hatin qezenjkirin, êdî bawayekî fîrî destratiyan Kurdan jî çêbû. Eger hûn şaradariyekî dest bixin, wê derê bütçeyeke wê heye, personê ku hûn wê derê em bêjin îdare dikin heye, xizmetguzariya wî bajarî û derdorê wî hûn dikin. Hûn dikarin vê derê modelekî ava bikin û bi vî modelî hûn dikarin em bêjin hemû civata xwe re ji bibin mînakiyan ji civatê ji tevvêya bikin, civat ji lê xwedî derkeve, şaredarî, rêveberî û civat hev re bajarê xwe, gundê xwe rêva bibin. Aboriya xwe xurt bikin, bazara xwe çê bikin, zimanê xwe bikar bînin. Lê modelek haya pêç nekin. Şaradariyê me tenê çima pesnê xwe da? Em nadizin. Ama ew jî ne rast e. Pişta gelek gendelî wê derê jî çêbû ama ji xwe gerek e şaredarek nedize. Tirkiyeyê dizin ew jî yan ji kayyum hatin dest din ser bütçeyê û bo bercevandiya xwe bikartînin, ew ya ji xwe ne cihda ye. Ama gerek e nedizin ji xwe. Tiştekî din. Mesela meddeyên şaredariyê da çima tu pera didî dewletê? Dewlet xwe em bêjin ew şaredarê wana xwe nadin. Çima wî perî dî? Dewsa bidî dewletê wê wek xizmet bikar bîne. Xizmet bikar bîne. An jî hin şaredar helê me bütçeya xwe temam kiriye, bütçeya me deng e û perî me têda heye. Ev jî nîşan te ku tu nikaribî perî bikar bînî, bo xizmet bikar bînî. Evana ne tiştê ew ne yani serkeftinê ne? Eger mezin bifikirin gelek xizmetê te yê çêbesaziyê te yê bixebitin, ê şaredarî da aslan namnetê wê de em bêjin kar û baran bikin, dikarin gelek tiştan pêş bikin. Mesela şaredariya wekî me got, şaredariya Amedê û şaradariyê dinê hemû dikaribûn wek herêmeke federal tev bigerin. Şaradariya Amedê dikaribû wek serokwezîrê Bakurê Kurdistanê tev bigeriyan. Hêra dîplomasî, hêra têkildarî, hêra rexistinbûnî
وaya gerek zêdetir derkevta pêş. Ne parlamenter, ne serokê partiya em bêjin siyasî ya wextê dem hate ew tevne şopî. Şaradar gerek derketa pêş. Xudanê icraatê ew e. Dîsa parlamentoyên şaradaran dikarin wek parlamentoya herêmî tev bigeriyana û hemû bi hev re jî parlamentoyeke yek ava bikirana. Ew hinek binga wê hate avakirin lê pratikê de ser neket. Hêla fikrî ve zêde problem nîn bû. Ama bawek şidiyayî lê xwedî derneketin. Bi taybetî ji hêra rêxistinekirina gel, tevlêbûna gel wê hêlê serkeftinek çêne. Saziyên sivîl, saziyên medenî û gel şaradarî ev xet wek bata xweşkirin dewletê nikaribû qayîm jî em bêjin bav te ser şaradariyan û dest bigirtan. Gavak wana em bêjin êrişî şaradariya bikira ew bajar bisekiniya, nexebitiya. Şaradarî ne da xebitandin wê wextê dikaribin şûnva gavan bavêj. Mixabin. Gel lê xwedî derneket. Ji ber ku gel nav rêveberiyê de ciyê xwe nedît. Tenê bi dengdayînê şaradariyê me û şaradariyên Tirkiye şaradariyên din wek hev. Halkê hewcedariya gelê me civata me cuda hebû. Modelek nehate avakirin. Belkî tiştekî nû ama bo vê em bêjin dikaribûn saziyên nevneteyê roj bixebitin, şaradariyê me gelek xwendekarên lêko em bêjin xwendekarên doktorayê ji bo vê dikaribin bûrs bidanayî, proje bidana çêkirin. Gelek sazî û dezgehê vê re eleqederin dikaribûn wan re em bêjin proje bidan çêkirin, xebat bikirana. Naxwe em bêjin tecrübeyê xwe bihaniya bahev de hinteş bikirana. Erê gavak yeko ku şaradariya dipirsî dibêje heyran ev tenê ne dest mi dabû nizam habû. Yani ne tenê mesele şexsî û şaradariyên ku rêvebir em qala wan dikin. Bi tevayî berpirsyariya vê konseptê kî ye em hemûyan dikarin binirxînin. Berê heynîna tecrübeyek bû lê divê vir û pêva em hinek vêya dersê bigirin û xwe vegerin. Konjonktûra niha jî bo vêya müsait. Bên Rojavayê Kurdistanê 10 salî zêdetir êdî wê derê rêveberiyek heye tecrübeyek. Wexta ez çûm çend caran ziyaret kir rêveberê wê derê me daxilî tiştekî bala min dikişand. Hê digotin em bêjin berê rêveberiya Esed vêya nake niha jî dibêjin ya şara. Yani hê jî em bêjin herêma xwe da serdestin, desthilatdarin biryar di destê wan de ye bawayekî fîrî ew çawa bixwazin dikarin bi wî avayî bikin hê ew negihîştin wê radeyê her tiştî wê rêveberiya Şamê ragirê dît. Wê wextê bi rastî ji gelek tengasî dişî. Dîsa em bêjin him proje hatin çêkirin ji kooperatîfan heyanî komînan gelek sazî û dezgeh lê tenê bawayekî fikrî lê nêherin, îdeolojîk lê nêherin lê em naveroka vêya çawa tûje bikin. Ev çi kêmasiyê wê henin? Em çawa hêla teorîk vêya xurt bikin? Yan ji kêmasî wê rexne bikin? Vêya pêş bixin? Bawayekî pratikî ji naverok wana xurt bikin. Di vê çerxê de kîjan nikolê wêya kêm in, wan nikolê wêya jî em temam bikin? Sazî û dezgehên medenî, aborî, yê kooperatîv, yê xwe rêvebirin, li nav wan de ahengekî çêbikin, esnafê wê derê, karsazê wê derê, bürokrasiya wê derê, em çawa ne sazî û dezgehên rejimê ê berê terk kirin, ne jî alternatîv xurt kirin. Ne jî di navbera wan de ahengek çêkirin. Mixabin her tişt nîvcoyê me, yek jî dengasiyên fiîlî jî hebûn em bêjin ambargoya aborî gelekî giran bû li ser Rojava. Tirkiye ambargo çê dikir, rejima Esed ambargo çê dikir, Daişî ambargo çê dikir, dor pêşkir bû. Di wê wextê li navbera başûr Rojava de jî nakokiyên pirsgirêkên siyasî hebûn, gelek caran başûr ambargo çê dikir. Nedî îjtimal û xizmet derbasî Rojava bibe. Ev tengasî ev rastî jî hene. Lê ev rastî nayê wê maneyê ki nayê wê wat heye ku ew civaka wê derê xwe rê bixe, xurt bike. Mixabin xuya bû ku ew rêxistinin kêmasiyê wê heye ji ber ku aniha rewşa heyê de civat zêde pêvajoya xwe hedî derneket yan jî tengasî muşkila hîç çêbin. Perçeyek bi xweparastine, perçeyek wê tenduristiyê, perçeyek wê aboriyê, perçeyek wê edaletê, parçeyek wê şaradariyê û gelek em bêjin qasî bîst mijaran em bêjin hev hatibûn diyar kirin ji bo vê hêra sazmanî ve gav hatibûn avêtin. Berê kêmasiyên navxweyî heye
Rêveberiya wê derê zêde xwedan tecrübe nîne, bana em bêjin çareser bike. Ma dikaribû sazî û dezgehên navnetewî ra jî, saziyên sivîl ra jî ê derdwan re wan re jî em bêjin xebatan çêbike. Peymanên navnetewî çêbike bi awayekî fiîlî. Dikaribûn çêbikirin. Roj bê em ê vana dîsa sohbetêman hemiyan bikin û ser van me ser bin. Berê, yani ev her sê perçeyên Kurdistanê bi awayekî fiîlî piştî sala 2000ê bi awayekî fiîlî serdest in. Lê mixabin yekî jî modelek ku him gelê me tatmîn bike, memnûn bike, him jî em bêjin riya me ya siyasî û civakî ve bike. Him baweriyê bide dewletên em bêjin desthilatdar, ewana jî em bêjin Rêveberiyê Kurdan re par ve bikin. Him awaya, him jî destekariya sazî û dezgehên navnetewî bigire, ev rêveberî ji çî nebe. Ew tecrübe ji çî nebe. Axirî encam çi bû? Başûr 30 salî zêdetir a rêveberiya wê ya dest daye, lê ciwanên Başûrê Kurdistanê welatê xwe terk dikin. Rojavayê Kurdistanê wexta ku rewş kete başiyê jî dîsa vegera ciwanan malbata çê nebû. Bakurê Kurdistanê hêjî ji ber bêkarî û betaliyê û ber em bêjin gelek dengazçiyê civakî jî gel axa xwe welatê xwe terk dike. An jî yên ku dixwazin vegerin, nikarin vegerin û derketine ew ê bikin. Ji ber wekî divê em hemû xwe vegerin û kemasiyê xwe re rûbirû bin, hinekî ji xwe rexne bikin, vêya re çareyek bibînin. Pirsgirêka me Kurda ya rêvebirinê pirsgirêkeke gelekî cidî ye. Eger ev nebe, ew gotinên daxwaziyên siyasî, xweparastin, federalîzm, xweserî, serxabûn çi projeyek dibe bi serî qûç e binî pûç e nagê ji encamê. Berê, ez spasiya we dikim. Hêvî darim hûn jî em bêjin bi şîroveyê xwe destekariyê bidin, abone bibin abone û her wiha dost û hevalan re jî par ve bikin û ev niqaşa me, ev gotinê me gelek çiyan re em bêjin bên par vekirin. Ew jî em bêjin rexneyê xwe, pêşniyarê xwe, fikrê xwe em beşdarî vêya bibin. Bi vê avayê em bêjin niqaşên berfireh em pêş bixin ji bo xwe, ji bo civata xwe. Berê, ez spasiya we dikim, mala we ava be.